İsa Mesih dibêje ez nanê jiyanê me çawa ku bedena mirov bê nan û av najî ruhê mirov jî bê xwarina ruhanî yani bê gotina İncîlê nikare bijî. İsa Mesih dibêje ez ronahiya dinê me. Manevî jî ev e ku ew mirovê İsa Mesih jiyana wî de ye, ew mirov zane çi dike, zane çi dibêje, zane çawa dimeşe, çimkî ronahî rênasê wî ye, ew jî İsa Mesih e. İsa Mesih dibêje ez şivanê qencim. Manewî jî ev e şivanê neqenc dema gur bikeve nav pez ew ê bireve. Lê şivanê qenc wê jiyana xwe bave talûkê heta mirinê da ku pezê wî ziyan nebe. Ev tişt jî İsa Mesih bona me hemûya li ser xaçê kir ku em abadîn nekevin cehennemê lê bigihêjin cenneta pîroz. İsa Mesih dibêje destpêk û dawî jî ez im. İncîla pîroz dibêje hemî tişt bi navginiya İsa û bona İsa çêbûye. Gotina pêşî û ya paşiyê jî ew e û li ser hemî tiştî ye.